Di van tabloyan de êş û azarên jinan têne berçavkirin û her êkê çîrokeka li pişt. Her karekê bi dest regezê mê bihête kirin, nîşanên êş û azar û derdeseriyên vî regezî tê de diyar dibin ku di nav civakî de û her dîsan di şeran de ziyan vê ketiyên serekî ew in ku bi rêya pêşengehaka grafîkî li Zaxo ev çend derd hête berçavkirin. Keçik dê te meydan heke em em jî li pişt bîn heke em gehîn ser astekê yanî taybet keça Kurd rastî ez bînim şiyanê gelek taybetê teng ji ber civakên ku ne gele pêşketî dema tu keçê bînî pêş diş genc diş kurî bûrînit yani diş rekezê dî bûrînit dema tu bînî pêş dema tu ihtimamê bidiyê Di vê rê de ev yani ev ihtimama me wekû muessesa me afretê bi dehan hunermendên afret yê çêbîn di Kurdistanê de. Serarayî astengan yên ketine di riya wan de pênc keç dişên xwe diyar bikin bi riya hunerê grafîkî û dîwarên pêşengehê bi tabloyên xwe dixemlînin û wan asteng û tundûtîjiya beramber jinan tête kirin di tabloyên xwe de berçav dikin. Xwe ser mewdûekê ez diaxivim ku ji destpêka karê min her ew e ser êşana jinê ye. Ez çêm bêjim te jin hindî diêtin divêtin xwe diyar bikitin. Belê ez dibêjim civak gelek cara rêkê naditê an jî ew xwe newêritin derkevitin. Çi ji mala wê bitin, çi ji birayê wê bit an çi ji hevjînê wê bit. Muhîm gelek cara ji xêzanê ye jî û gelek cara jî civakî ye ku jin neşêtin livînê bikit an jî hezên xwe derbêxit. Karên me ser tundûtîjiyê dijî afiretê ne. Çimke taybet vê rîdana dimayiya DAIŞ hatî gelek zulm li afiretê hate kirin û zarûyan li am bes taybetî afiret. Lewma me jî me hez kiriye em tabloyê xwe de diyar bikin û nîşa civakî bidin. Regezê me divêtin hebûna xwe diyar bikitin û bo civakî berçav biket ku şiyanên wan ne kêmtir in ji regezê nêr. Taban her afirete ku bî tûşî astenga dibîtin û astengê gelekê di nexweşî çêdibît hindek cara gehîte wî haletî mala wê hindek cara wê girê den dibêjinê ne tu naçî yanî ku dibî civakê me hêşta negihiştbîte wî radeyî an ku wî mistewa ku bêjîtin keç bila her karekê bike dirist e ku keç ya azad e belê civakê me de gelek zehmet e ev tişt e. Gelek asteng kevne rêka kiçê de. Karek kir ku ew kar evê zilam pê re bin. Nabêjin ev afireteke wela karekê baş kir. Dibêjit ev afirete wekî zalama ye. Boçî wekî zalama ye? Çimkî mujtemeyê me yê nêr e. Ji ber hindê bi jin pila duwê têtin. Hindî jin çite pila êkê her çavê çavê mujtemeyê me de hemî dema pila duwê ye. Yeksaniya her du regezan armanca van hunermendên keç e ku heza wan ew e ew jî mîna regezê nêr hebûna xwe di civakê de bikin û cêwaziyê nehêlin. Bo hindê jin jî rolê xwe di avakirina civakî de bibînin. Re'ed Omer, Kurdsat News, Zaxo.